Hesaba. الروح بالدم نفديك يا شهيد. واحد واحد واحد، شعب السوري واحد. لا للحصار، لا للحصار. بالروح بالدم نفديك يا شعبا. أي شهيد كندنا نامرة أي شهيد آزادية درگرم نامرة أي شهيد كندنا نامرة أي شهيد آزادية درگرم. مخذولة للبرية والرب يعيسو ولا جسمها مطوية يسأل وين يروح أقوى من الدروع في صدري مخزن رشاشة وانتو الخوذ وين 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 آه. Ji bo koçberên Efrînê û di rewşa dorpêça ku hatî ferzkirin li ser erdnîgariya koçberiyê di herêma Şehbayê de yê ku ji sê salan ve her diçe zêdetir dibe. Xuya ye ku lepên tengavkirin û mirinê ta niha di şopa wan de ye û bi riyên cor be cor. Xuya ye êş û azarên dagirkirina welatê wan û piştre bi dûrxistina wan bi darê zorê ne têrker bû heta ku ew birîn werin temamkirin biriya ambargoyê û xistina wan di rewşên alvêrên li ser hêsantirîn mafên wan weke tenduristî. Bi rastî li hember ev gavên astengkirin û dorpêça ku hatî ferzkirin yên ku ne li gorî du rêgezên exlaqî û mirovî ku jiyana sivîlan diparêze, mirov matmayî dimîne. Ji ber bêdengiya hemû alî û komeleyên mirovî, navnetewî û hiqûqî li hember van kiryaran. Lê belê dersî wê parên ava vexwarinê yên ku dihatin pêşkêşkirin ji aliyê UNICEFê ve bi awayekî trajîdî hatin kêmkirin. Ji ber vê û bi navê hemû hemwelatî û pêkhateyên Şehbayê û di nav de koçberên herêmê, bi navê hemû endamên saziyên xizmetên tenduristiyê em bi hêvî ne ku hemû aliyên xwedî bandor ji rewşa neyîniya xwe derkevin û helwesta rast nîşan bidin dijî gavên ku jiyana sivîlan asteng dikin û bêguman tenduristî û jiyana wan ber bi xeteriyê ve dibe da ku hemû ihtiyacên tibbî û nexweşan serbest derbas bibin. Sersaxiya ji dil ji bo malbatên zarokên ku jiyana xwe ji dest dane bi sedema derengî bi derbaskirina wan de. Ciwan Huseyn, Aya Hemo, Mihemed Emîn û zilamê bi navê Mihemed Hesen Mûse. Na ji bo gavên tengavkirin û dorpêçê. Wekî hemî dizanin weke şandayeke tenduristiyê derbazî miqerê cem Rûsa bû. Ji ber ku astengiyên mezin em dikişînin di milî tenduristiyê de, di milî makîneyê îsafê de, di milî derbaskirinê dermana de bi rastî astengiyên mezin in. Piştî ku nîqaş bi wan re hate kirin, soz dan di milî dermên de nîqaşek were kirin, di derman were berdan weke soz dan. Ema di milî makîneyê îsafê de gotin di sibeda de makîneyê îsafê kenê karê xwe bide meşandin û nexweşên henê kirin derbazî Helebê bibin ji bo tedawiyê. Bêroj me Navê min Rehîme Henan Hebeş e. Ez meclîsê tenduristî me ê ehdas me. Zate vê meşî me hûr û vê mileta kom bûye. Em derin pişê me qerê rûs rêk ser me gî xut kirine. Ê derman nate derbas bi derê nabe. Her tiştik derbas bi derê nakin. Cem helet wefat çêdibin. Îlac nagînê vi derê. Her tiştikî ser me qut kirine. Ser wê esasê jî em milet derketî pişê me qerê rûs. Em ji Umê Mutehîdê ji dewleta gî dixwazin bi vê rekê vê me vê kesina re deyn kin. Nizam vê nizamê rejîmê bila reke vekin. Îlacê me derbas Şehba bê. Yanê milet cem astengî pir dikişîne. Îlac tune ye. Ne nixta de ne xestê de tune ne. Ser û esasî jî em dixwazin ina miletî me. Em şî miletî me ina em hêja bin. Yanê miletî me îlac hebe. Nako sê kes ber destê xwe ciyan kirine. Îlac tune bî xestê de ne wefat bîne û gî bi temir temençûk. Em yekê em dixwazin ji Umma Muttehîdê ji rejîmê rêk vebin û navê îlaca her tiştek millî bi derê derbas millî Şehbabê. Ma qerêros li ena esas hewna ne, hew nav me de ne, hewna di bin rêkê digirin. Em jî dixwazin hewna jî bi rêkê xwe bi rejîmê re deng kin, vê rêkê, vê tiştî îlacê ser hewaciza sikînê derbas bi derê kin. Suriye, Suriye bilbendiye Suriye, Suriye Afreyden Suriye, Suriye Rahmine ya Suriye. Aliya Mihemed Rêveberî Hêva Sûr a Kurdî Şaxa Şehba. Îro em derketin ji bo em dengê xwe bigihînin hemû dewletên navnetewî bi taybet mafê mirova, mafên ku kesayetên ku dibêjin em parastinê mafê mirova dikin. Li helbet di Şehbayê de tu tiştî wisa me nedîtiye. Ev wî demeke pir dirêj Şehba di dûrpêçkirinek pir mezin de bi taybet milî dermên de di milî erebî îsafê de pir heval sivîlên ku di hundir Şehba de ê ku koçberî Şehbayê bûne ji malbetê de Efrîn niha jiyanê xwe dest ji dest derin bi taybet zarokên me kesên ku Pêwistiyê wan bi Helebê û Tuxtura hene. Heyanî niha ev vî heyvek û nîv û zêdetir dûrpêç kirine dan.